Belê dem baş vê yekê bêjim ku êdî ji cejnê re tenê demekî gelek kin maye û ji niha de bazara Amedê germ bûye lê ji ber qeyrana aboriyê, krîza aboriyê gelek kes hene ku nikarin cil û berg an jî kelûpelên taze yên nû ji xwe re bistînin. Ji ber vê yekê ji bo ew kesên ku îmkanên wan derfetên wan tune îro roja yekşemê li Amedê bazarekî hatiye vekirin ku kincên cil û bergên destê duyemîn yan jî yên hinekî kevin têne firotin li vê derê. Ew kesên ku îmkanên wan tune û nikarin bistînin tên li vê derê bazarê dikin. Ji alvêra xwe danûstandina xwe ya cejnê li vir dikin. Merheba ji te re. Çawa yî? Sağ be, teşekkür dikim. Çawa ye ev bazar? Xelk nikare tişta bistîne. Biha ye an na? Na, normal e. Na, tiştên nû ên taze normal in an biha ne? Na, normal e. Tu çi dibêjî Keko? Wellahî abi her tişt nayê kirîn her tişt belaş. Ava pantorana 5 milyon tu darin mağaza pantor 2 milyon yî. Yani cagî idare dibi cagî idare nabo. İş tune yî. Wellahî Diyarbekir iş sıfır e. Vay heft heşt mehê ez betal im. Yani Ew kesên ku nikarin tiştên taze bistînin tên vê derê. Tu li vê derê li gora biça xwe digire. Mesela pantorê em dare 60 70 milyon dikir vê derê 5 milyona yî. Baş e. Bi xêr bînin ji bazara xwe. Belê gelek kes hene li vê derê ku hatine danûstandin dikin. Merheba ji te re ji Geko. Merhaba. Tu çawa yî baş î? Baş xiştir ez bê. Ji bo cejnê tu çima tiştên taze nastînî tê yê kevin distînî? Wela em çer bikin firankî uygun e. Fiyatê wan uygun e loma em dikirin em çi. Imkanê me tune ye. Tişt erzan in buha ne ê taze yê nû. Wela tiştê erzan in taze buha ne. Çi qas mesela şalekî pantorekî çi qas e? Wela ana şunu çi qas tune be 20 milyon 40 milyon pere yani. Li vê derê. Na vira erzan vira 5 milyon vira erzan e. Pêlav? Pêlav? Sol. Sol jî wela nizanim fiyatê wan tam nizanim de. Buha ne. Ji ber ku îmkanê we tune hûn tên vê derê. Haziriya cejnê dikin amadekariya cejnê. Erê. Baş e zor spas dikim cejna te pîroz be ji niha de. Belê vê yekê bêjim ji ber qeyrana aboriyê ji ber krîza aboriyê gelek tişt du qat sê qat zêde bûne biha bûne ji ber vê yekê jî zêdetir ew kesên ku derfetên wan îmkanên wan tune tên li vê bazara destê duyemîn ku tê de şal hene pantol hene îşlik hene sol hene pêlav hene qawîş hene cûzdan hene her tişt di vê bazarê de peyda dibe, tên vê derê ji xwe re alvêra xwe, danûstandina xwe dikin, ew kesên ku derfetê wan, îmkanê wan kêm in. Merheba ji te re. Merheba abê, hûn bi xêr hatine. Zor spas, vê bipirsim, çima îsal ewqas tişt biha ne? Me fehm nekir îsal her tişt biha bû. Em jî mêze dikin ku jî erzan hebsin em derû re. Ev re ji me re daha xweş tê, daha erzan tê. Hûn Tiştên taze ên nû van dema didin ber hev çiqas ferq dide? Hene çawa ferqa wan çiqas tune bi 30 milyonî heye. 20 milyonek heye. 20 milyonek em ê zarokê xwe re tişkî dinê bistînin. Wana sol bistînin. Te li gorî dilê xwe karî tiştekî bistînî? Avra nuha heyî çawa? Tu vira çi bixwazey? Hene vira. Mesela kinc bûr heya şekir her tiştî heyî. Zarok nabêjin bavo te çima tiştên kevin ji min re standiye. Nabêjin. Mesela pêş te derê. Abê dolar pare dolar dolar. Ku pere hebe ser çima were tiştê kevin bistîne ma. Pere tune ye. Tu derê hevkî pantor dikî dibê sed milyonê emaliyê bikî se tu wê çima sed milyon ji kê derê bidî bidî pantor kî. Awa dere ji xwe re bi du milyon bi sê milyon hevkî distîne û û dere pê gedê xwe gêçim dike. Çawa kin? Baş e zor spas. Wekî min got ji ber qeyrana aboriyê, krîza aboriyê gelek kes îmkanê wan tune ku ew tiştên çend qat du sê qat biha bûne bistînin, neçar dimînin berê xwe didin vê bazara destê duyemîn.